وزیر دەربەیە کەزاغستانی خەیرەت عەبدوڕەحمان ڕاگەهاند کۆنوونەرێ نەتەوە یەکگرتی و ئوردن هاتن بەخواندن تا کۆبەشداریە وەکو چاودێر ددانوساندنên ئەستانا دەرباری سووریێ دەبکن کۆ بریارە گەڕان و دداویا vê mehê وەرە لێدارخستن. سەربار کرد کۆنوونەرên هەرسێ وڵاتên گەرنتۆر رووسیە و تورکیە و ئیران ڕێکەفتن لەسەر ئەنجامدانا یازدەمین civîna navdewletî ya Plevlind derbarî dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re dê çarçoveya proseya Astana کو بریارد هر دو روژن 28 و 29 vê mehê de were lêdarxistin. Abdurrahman Nofa mejekir ku wê geranu ya Kongrê Astana derbarî Sûriyê wê wekî gerên berê be bi bejdariya şandên welatên gerentôr û her du şandên rejîma Esed û opozisyona Sûriyê. Wezîrê Derveyê Kazaxistanê Xeyret Abdurrahman Nof got jî golgorî agahiyên ku gehiştiya wan ji aliyê hersê welatên gerentôr ve wê divê geranû de pirsên taybet bi rewşa bajarê Idlibê ku yek jê deverên kêmkirina astêşer li Sûriyê li xwe digire li gorî rêkeftina ku hersê welatên gerentôr li ser imzekirine di çarçoveya gerên astanayên berê. û dosyeya vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê xwe eroha dubare avakirina Sûriyê piştî bidawî hatina krîza Sûriyê wê werin gengeşekirin. Eredivê derbarê de roja çarşemba borî li Mosko Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergey Lavrov bi cîgirê Wezîrê Derveyê Tirkiye Seydet Onal û mezinê alîkarê Wezîrê Derveyê Îranê Hesên Cabirîl Ansarî derbarî Sûriyê civiya bû. Di 23 cotmeha borî geradihan ya danûsandinên astana derbarî Sûriyê li ser asta nûnerên wezîrên derve yên hersê welatên gerentôr li Moskoyê paytexta Rûsyê hat encamdan.